Şirovekarê siyasî ji bajarê Qamişlo Doktor Ferîd Sadûn mêvanê min e. Silav û rêz bo te Doktor Ferîd. Doktor Ferîd ger em bi wê dest pê bikin yanî têkçûna Esed li pêşiya Kurdên Rojavayê Kurdistanê hem derfet vekirine hem jî metirsî anîne. Yanî li gora bahweriya te yanî ev di vê rewşê de yanî metirsiyên li hemberî Rojavayê Kurdistanê destê yekem de çi ne? Êvar baş, yanî wek te anî ser ziman giringiya rewxandina rejîma Esed derfeteke berfireh ji Kurdan re vekir ku ji nû re yanî pirsgirêka Kurdî dakev ser masa guftûgoyê ne li ser astak xwecihî ya ser astak Sûrî lê ser astak navdewletî ji ber em baş dibihîzin û dibînin li ber çavê xwe bê çawa piştgiriyeke navdewletî ji Kurdan re heye di Sûriyê de. Lê di heman demê de jî ev ya ev derfeta hanê anaka piştî rewxandana rejîmê weke em bêjin yanî deselateke xurt û ta artêşa Sûriyê li ser axa Sûriyê nemaye. Ev ya jî lawaziyeke ji aliyên leşkerî ve di Sûriyê de çêdike û ji aliyê siyasî ve jî ji ber wê jî derfeteke ji dijminê Tirkar jî vedike. Yanî ev şerê di navbera milîsa û artêşa Sûriyê de çêbû û karîbûn bigihên Şamê û deselatê têkin bin kontrola xwe de. Di heman demê de jî milîsên ser Tirkiyeyê vê derfeteke ji xwe bidin bê çawa karibin êrîşekê ji nû ve bînin li ser axa Kurdan, bînin ser Rojhilatê Feratê, Rojavayên Kurdistanê. Ew ya jî yanî weke ev derfeteke ji wana re vedibe xwe dibînin yanî anaka ti dewleteke tune yê gi parastina vê axa hanê bike, vê coxrafiya hanê bike. Ji ber wilo jî piştgiriya Tirkiyeyê, mebesta Tirkiyeyê jî ji xwe rewxandina rêveberiya xweser û têkveçûna Kurdayê di Sûriyeyê de ji ber wilo jî Piştgiriya van milîsê hanê dikin ji bo ku êrîşên xwe bînin ser Kurda. Lê tiştê ku dihêle ku em hêvîdar bin û geşbîn bin jî ev piştgirî û alîkariya navdewletî ku hetanî anaka ew derfeta hanê wek rêbendekê li ber danîne ji bo ku ev milîsê hanê bi pêş bine û nikaribin yanî me wek em bêjin êrîşên berfireh ji aliyê bej ve bînin ser Kurda. Doktor yanî Kurd divê çi bikin bo ku metirsiya kêm bikin û derfetê zêdetir bikin yanî ew erkê Kurdan niha li Rojavayê Kurdistanê taybet jî tevgera siyasî ya Kurd divê çi be? Yanî ji aliyê tevgera Kurdî siyasî ve mixabin hetanî roja îro nikarîbin xwe bikin yek di aliyên Kurdan yên sereke hene ENKS û PYNK ne her du alî jî yanî hewldanên wan e ji bo ku karibin yanî bigihên rêkeftineke û helwesta xwe proseya xwe Sûriyê de bikin yek ew hewldanê hanê hetanî roja îro Têk ve çûyîn û li ser nehatiye avakirin wek rêkeftineke tê xwestin. Nemaze yanî ev rêkeftina hanê ev hewldanê hanê jî piştgiriyeke navdewletî jê re heye û beyankariyê kare û Fransa ve heye. Yanî bikarin bêjin ji aliyê koalîsyona navdewletî ve gelekî hewldan çêbûne yanî alîkarî ji her du aliyan re hatine danîn ji bo ku karibin dîsa ez dubare dikim yanî mixabin hetanî aneka nikarîbin bikin wê rêkeftina ku îro tê xwestin ji bo ku berjewendiyên Kurdan bên tekezkirin di Sûriyê de lê ji alîkî din ve jî yanî ji ber ku rêveberiyeke li ser erdê heye û ji ber ku danûstandineke leşkerî aneka dest pê dike di navbera HSD û hêzên yanî hêzên Tehrîr El Şam de li ser astak Leşkerî ew e jî weke pêşbîniyeke çêdibe dema ku derfeteke vebe lihevhatineke ji aliyê leşkerî ve hebe sibê ku grûpeke kurdî hebe yanî em bêjin weke şandeke kurdî yê hevbeş hebe ku bigihe Şamê ew a wê bîner li ber xwe wê derfeteke vebûbe ji aliyê leşkerî ve ku çareser bibe aliyê siyasî li ser mafên kurdan ew a wê hesaniyeke têk bibe. Doktor Ferîd zanê mesela Îlham Ehmed daxwaz ji Amerîka û Fransa dike. Dibêje alîkariya me bikin, hin daxwazan ji wa dike. Lê şanda Fransiya, şanda Amerîkiya ev demeke dirêj e li Rojavayê Kurdistanê ye. Ne ne rêvebiriya xweser ne ENKS jî daxwazên Amerîkiya û Fransiya cîbicî nakin ji bo yekrêziyê yani mesela tiştekî berçav ye ku bi dest ketiye heta îro tune ye. Nirxandina te çi ye? Yanî bi rastî yanî pirsê me ji Amerîkiya vî ya hetanî ji Fransiya vî yanî çi re hûn feşareke li her du aliyan nakin ji bo ku karibin bigihên hev ya nakokiyê di navbera xwe de yanî çare ser bikin. Tim jî bi resiva wana dibêjin em nehatine ku em feşarekê li wana bikin. Em ji me tê xwestin ku îro yanî em wek xêrxwaziyekê di navbera wana bikin. Em ji wana re bêjin wê berjewendiyê we misoger bin dema ku hûn. Yanî li hev bikin dema rêkeftineke di navbera we de hebe ev ya jî wê alîkar be bi me re jî yanî wek berjewendiyên navdewletî di Sûriyê de ê koalîsyona navdewletî Sûriyê de dema ku Kurd li ser hevdu bin ewan jî hesaniyekê dide wan pêwendiyên navbera her du aliya de û tiştê yanî koalîsyona navdewletî berjewendiyê wan li ser asta Sûriyê heye bi rastî yanî Amerîkiya û Fransiya yanî wana jî dixwazin yanî weke yanî gotineke wana hebe li ser deselata nû, çavdêriyeke wana ji deselata nû re hebe, berjewendiyê wana musewger bin di Sûriyê li ser asta heta Rojhilata Navîn jî yanî ji ber Sûriyê weke yanî em bêjin navendeke sereke yê di Rojhilata Navîn de. Ev ya jî yanî ji aliyên koalîsyona navdewletî jî nerin gi wextê ku Kurd li ser hevdu bin û karibin bi fer xwe bikin yek hêz û karibin feşareke li hikûmeta Şamê bikin yanî a deselata nû tê damezrandin wî çaxî jî yanî berjewendiyên wana jî pêk tên lê mixabin yanî dîsa wek em dibêjin hetanî ana nakokiyên xwecihî di navbera her du aliyên Kurdî de nehatine çare serkirin ev ya jî tê girêdan bi yanî bandora herêmî li ser wana bandoran deverên Em bêjin wek aliyê Tirkiyê bi aliyê Îranê bê kesên gi xêrê naxwazin ji Kurdan re bandoreke wan li ser aliyê Kurdî heye em bêjin em nebêjin yanî ji ber wilo jî yanî gelek sedem hene nahêlin her du alî bigihên hevdu dema gi her du alî bes pirsgirêka Kurdî bidin ber çavê xwe yanî bê janeke bi berewaneke kurdewarî tenê li hevdu rûnên û bidin ber çavê xwe mafên Kurda bi tenê yanî bê bandora gil wana dibêj aliyên derve de ez dibêjim wê bi hesanî bigihên hevdu. Doktor Ferîd dixwazim bizanibim yanî nuha ev desthilata nû ya li Sûriyê yanî sekna wê di vê dema veguhêz de ez ji te re bêjim rewşa wê serbazî ev yek karê metirsiyekê ji bo Kurdan ez ji te re bêjim ji bo pêkhateyên din ên Sûrî jî pêk bîne. Yanî bera em ji bîr nekin yanî deselata nû ji dera wêna ji dereke îslamî tunde ye. Em vêna dizanin yanî bê çawa yanî destpêka xwe di çawa Cebhet Nusra bi dora navê xwe hatin guhertin ya wanî hetanî roja îro li ser lîsta reş in e, li ser lîsta terorê ne û hetanî serokê wêna jî yanî fermandarê giştî ê Desteya Tehrîr li Şam hetanî roja îro ewa jî lîsta reş dernexistine hetanî anaka li ser wê lîsta terorê ye. Bingeha wana ji dera wana avakirî li ser nerîn û îdeolojiyek îslamî tund e. Ev ya jî zû dû nikarin xwe ji vêna bişon û nikarin yanî em bêjin çandeke nû pê xwe pê mijûl bikin ji bo xwe bidin xuyanîkirin weke yanî deselateke medenî bi deselateke sivîl bi deselateke elmanî bi dûrî van yanî va vê îdeolojiya tundewarê. Ji ber wilo jî ev e metirsiyekê çêdike. Ji ber em ji bîr nekin dîrokeke me yê dirêj bi wana re heye 2012 û 13 de şerê di navbera me wana de li serê kaniye yanî ew şera jî li ser asta îdeolojiyê dihat avakirin. Ewana dixwazin dewleteke îslamî bê avakirin û em jî wek Kurd yanî em tên xuyanîkirin wek kesên lîberal in yanî em ne kesên girêdayîn bi îdeolojiya îslamî tunde be. Ev nakokiya di navbera hebe ya cîwaziya di navbera Kurda û di navbera Deselata nû di di Şamê de bi rastî wê metirsiyekê li ser me çê ku hetanî anaka wana jî yanî erê li ser ragihandinê didin xuyanîkirin wê xwe biguherin wê karibin dewleteke medenî wê ava bikin lê di kar û barê xwe de êk li ser erdê de hetanî Doktor Ferîd Doktor Ferîd Doktor Ferîd zanê mesela nuha Amerîka îro Wezîrê Bergiriyê Amerîkayê Lloyd Austin destnîşan kir ku Hêza Amerîkî dê li bakur rojhilatê Sûriyeyê bimîne. Fransayê bi xwe jî yanî helwesteke wisa nîşan daye ku divê Kurd werine parastin jî. Li gora baweriya te hebûna Fransa û Amerîka li ser erdê garantiyeke li dijî metirsiyê li hemberê Kurdan? Yanî em xwe re xapîne hetanî roja îro yanî hebûna koalîsyona navdewletî di Rojavayên Kurdistanê de ew ye û garantiya parastina devera me ye. Alîkariya wan a ji hêzên HSD'ê re, piştgiriya wan a ji hêzên HSD'ê re çi ji aliyê diravê be, ji aliyê çekan ve, ji aliyê ezmanî ezmanî ve be ev ye dijî hêlekî yek weke yanî bi şêwazekî tê tê parastin devera me. Ji aliyekî din ve dijî yanî Danûstandinên di navbera HSD û Desteya Tehrîrê Şam de çêbûne li Şamê li ser asta leşkerî. Ew jî nêzîkbûneke di navbera wan de yanî weke tiştekî hatiye qebûlkirin li Şamê jî gi hêzên HSD bimînin yanî weke hêzeke hevgirtî yanî bes bibe yanî tabiê. Wizareta Berevaniya Sûrî a Giştî. Ev ya jî di du xuyanîkirinê yanî di rojên bê de jî ev hêzên Esedê wê bimînin li devera me lê wê bi çi şêweyî wê bi çi rengî bimînin devera me di eva jî têkeftineke û têgihiştineke di navbera hêzên Esedê û Şamê dimînin. Lê a herî sereke yanî tiştê Belê spasiya te dikim Doktor Ferîd Sadûn şirovekarê siyasî ji bajarê Qamişlo li gel me.